Piraniya erdnîgariya herêma Culemêrgê Anko Hekarî ji çiyayên bilind û bi heybet pêkte. Di nava van çiyayên bilind û asê da gelek cihên xweş hene. Yek ji van cihên xweş jê Avrêja Marûnisê ye. Ev avrêj ji navenda bajarê Culemêrgê 56 kîlometra dûr e û li gundê Marûnisê ye. Kesê ku serdana vê avrêjê dikin di destpêkê da tên nava gund û ji wê derê jî di nava çiyayên asê da heya ser avrêjê dimeşin. Dema ku digihin ser avrêjê helma avê rûyê wan dide û heybet û guregura avê û bêhna hêlizê ya xweş wan pêşwazî dike. Avrêja Marûnisê ku li quntarê çiyayê Katoya Marûnisê ye ji erdî nêzî 3 metra bilind e. Ava avrêjê ji sê rûbaran pêk tê û ber bi çemê zapê ve diherike. Gundê Marûnis Culemêrgê 2 saeta nêzîkî 2 saeta dûr e. Astanga ya berê ye, ev astenge zû de hatiye çêkirinê. Gundiyet me jî gundê tên lê vê astengê derbas bin çine zozana. Rêya wê piçekê nexweş e belê li ber wê dikevîtin yanî cihekî hindî xweşkok e. Komek ciwan jî ji bo dîtina avrêja Marûnisê ji bajarê Wanê hatine û heya berberê êvarî demek xweş derbas kirin. Di nava van ciwanan da Barış İliş wiha behsa seyrana xwe dike. از ایرو هات ما سرویس سلاوه بوم میوان باران هات ما سر سلاوا مارینسه ام جوانه هاتن و ما پر بگم کر جهک پر خوشه پر دلاله بر هاتنا ما بر عذابا ما کات. Kesên ku bixwazin herin serdana avrêja Marûnisê divê ji leşkeriyê destûra taybet bistînin. Ji ber ku walitiya Hekariyê her sal bi sedema şerê di navbera artêşa Tirkiye û endamên Partiya Karkerên Kurdistan PKK da gundê Marûnisê û deverên wê qedexe kiriye. Baran Kurt dibêje ku gund û zozanên wan pir xweş e, lê ji ber qedexeyan hin astengî derdikevin pêşberî wan. Ev sülava hûn bînin ev avêt sülavê têtin. Hemî zozanê me têtin. Zozanêt me nêzîkî 20,000 pazê koçer hatîne ser. Yani cihekî hinde xweşkok millet gelek qesta vêrê diket. Bez belê hin jî zanînê cihê me zû de were. Bicekî ber siyasî tiştê sıkıntı. Ber hindê em yani millet bistehî nayê tevê derê. Belê yani li ber wê ewdiyet kevît û bistehiyet kevît min û bê tevê derê ger hîtin bête sewarê xwe bête ser cihê xwe. Herî dawî Baran Kurt ji bo temaşevanên dengê Amerîka strana heyran dirabe got. Heyran derabe boyeman o yeman çine zozana dilo yeman xwedê kebran kan çeke boyeman o yeman şaxê berana dilo yeman xwedê. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Culemêrg.